Şerê kolan be kolan dest pê kir li gereka Intîsar li rojhelatê bajarê Mosilê di navbera Firqa Nehya Supayê Iraqê û çekdarên Daiş de. Her ji destpêka çûna leşkerê Iraqê bo nav şarê Mosilê de gelek trumbêlên xwekuj xwe amade kiribûn belê her ji dûr ve hatine teqandin. Ev dîmenên hîn dibînin gereka Intîsar e. Leşkerê Iraqê çeperên xwe lê mukumkirîne û bûye meydana şerî. Spas ji bo Xwedê me serkeftinên gelek baş bi dest ve înan û moralê me bilind e. Bi aneyiya Xwedê di demekî nizîk de dê mizgîniyê gehîne gelê Iraqê û xelkê Mûsil. Di gel pêşrewiyên Supayê Iraqê xelkê Mûsilê bi alayên spî xwe radestî hêzên Iraqî dikin. Her wesa berdewam barega û cihên DAIŞ dihêne topbarankirin bi çekê qurs li gundê Elî Reş li rojhelatê bajarê Mosilê. Em ketîbeya tophavêj ya Tevgera Xweserîn ya Belîka Nehan, em armancên DAIŞ'ê bi topên 109 topbaran dikin. Li gor pêzanînên bo me dihên, topên em dihavêjin raste rast bingehên DAIŞ'ê armanc digirin û pê dikevin. Moralê serbazan jî gelek bilind e. Bi alîkariya Xwedê em di serkeftî ne û niha em li dûrê bajarên Mosilê ne. Leşkerê Iraqê nûkeyê gihiştiye rojhelatê bajarê Mosilê li gundê Xetlew Elî Reş û nêzîk gereka Heyil Intîsar. Wate bergîriya çekdarên DAIŞ digel leşkerê Iraqê gelek lawaz bûye. Kawa Omer Dengê Emrîka, rojhelatê bajarê Mosilê.